Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin rêzê dersên me yên kurmancî. Ez mamoste Bêrîtan. Ji niha pêve em ê mijarên xwe di rêzê dersên kurmancî de bi hev re parve bikin. Rêziman bingeha ziman e. Rêziman rastnivîsa ziman e. Rêziman ahenga ziman e. Mijara me ya îro lêkerin. Hûn jî dizanin lêker mijarekî gelek berfire he. Em ê îro dest pê bikin û xal bi xal bipêşkevin. Lêker. Lêker hevalno, kirin, tevger, rewş û bûyîna heyberan bi kesan û bi demê ve girê dide û dide zanîn. Lêker bingeha hevokê ye. Di Kurdî da lêker wekî Tirkî û Farsî her wextî ne li dawiya hevokê ye. Lêker carinan li dawiya hevokê ye, carinan jî di nava hevokê de cih digire. Mînak, ez duh çûm dibistanê, tevgerê diyar dike. Em her roj dibezin, tevgerê diyar dike. Evîn destê xwe paqij dike, kar diyar dike. Ew pirtûkê dixwîne, kar diyar dike. Li ber min rûniştiye, rewşê diyar dike. Dar mezin bûye û hinar sor bûne, bûyînê diyar dikin. Lêker ji ber giraniya xwe ya pevgihandina peyvan beşa sereke ya hevokê ye. Di Kurdî da navlêka lêker bi xwe giringiya wê li ber çavan radixe. Di nav cûreyên bêjeyan de ya herî giring û berfireh lêker e. Celadet Bedirxan demek ku ev nav li vê têgehê kiriye, giringiya wê li ber çavan girtiye. Lewre peyva lêker ji lêkirinê tê. Lêkirin her wekî xuya ye wateya avakirinê dide. Her çiqas gelek wateyên wê yên din jî hebin, li vê derê di wateya avakirinê de ye. Çawa ku dîwar lêkirin tê gotin. Hevok li ser lêkerê tê avakirin. Bêyî wê hevok ava nabe. Heke mirov bi awayekî din bibêje, tu hevok bêyî lêkerê naçe serî. Hevokeke bê lêker, hevokek nîvçe ye. Wekî mînak, dema ku mirov bibêje Amek doh ji pirtûkxaneyê pirtûkek kirî. Mirov hêmanên vê hevokê yek bi yek jê derîne, heke lêker bi tena serê xwe jî bimîne, hevok dîsa dimîne. Lê heke lêker jê were derxistin, hevok nîvçe dimîne. Mînak, Amet doh ji pirtûkxaneyê pirtûkek kirî. Amet doh pirtûkek kirî. Amet pirtûkek kirî. Amet kirî û kirî. Di hevoka dawî da lêker ango kirin, bi serê xwe ma, lê dîsa ji hevok ji hevoktiye neket. Lewre dema ku mirov dibêje kirî, di nava wê de kirde û biresereke veşartî heye. Mirov dizane ku yekî tiştek kiriye. Ev yek ji terî sazkirina hevokekî dike. Lê dema ku di heman hevokê de lêker ango peyva kirî bêxistin, li holê hevok namîne. Kî dikare çi ji van peyvên ku li pey hevrêz bûne fehm bike? Amet doh ji pirtûkxaneyê pirtûkek stend, dizî, xwend, mixabin, hevok nediyar e. Wekî nîşe, dema ku mirov bi awayekî gelen pêrî bala xwe dide lêkeran, hinek taybetiyê wê balê dikişînin. Wekî mînak lêker, dema ku nehatibin kişandin, wekî navê karan, ango wekî rader derdikevin pêşberî mirov. Lêker di nav hevokê de birêya kêşanê rist û peyvira xwe bicîhtînin. Di dema kêşanê de reng û duruvê lêkerê diguhere. Di dema kêşanê de rayekên lêkerê derdikevin holê û lêker hinek qertafên dem, kes û rawêyan bi wer digirin. Berî ku em bala xwe bidin peyvsaziya lêkeran, em ê hinekî xalavan taybetiyên bingehîn bikin. Rader. Di Kurdî da lêker di duruvê raderîn de wekî navder derdikevin pêşberî mirov. Lêkera raderîn, lêkera ku nehatiye kişandine. Lêker di duruvê raderîn de navdêrin. Ew jî wekî navdêran ditsewin ve qesandekan digirin. Mînak, kirin, gotin, hatin, xwestin, çûyîn û her wekî din. Lêkerên raderîn ango navên lêkeran ji aliyê zayendê ve mêne. Her wekî tê zanîn di Kurdî da zayenda bêjeyan di dema ravek û tewangê de diyar dibe. Dema ku em bi lêkereke raderîn ravekê pêk bînin, an jî wî bitewînin, em ê bibînin ku raderên Kurdî hemû mêne. Mînakên bi qertefa ve qetandekê. Ez bi dîtina te kêfxweş bûm. Ew gotina wê li xweşa min neçû. Ev dîtineke şaş e. Mînakên bi qertafên tewangê. Ez bi vê gotinê xemgîn bûm. Bi xwestinê mirov bi ser nakeve.
bel hevanlo em ê anha hinekî li ser gerguhêzî û negerguhêzî bisekin. Her wekî belê jî li ser hatibû rawestandin di lêkeran de gerguhêzî û negerguhêzî li gorî bireserê diyar dibe. Heke lêkerek bi bireser be ew lêker gerguhêz e. Lê heke biresera wê nîm be negerguhêz e. Di kurmancî de gerguhêzî gelek giring e. Lewra zaravayên kurmancî nîvergatî be. Ji ber vê yekê jî lêkerên gerguhêz û negerguhêz ji hev cuda têne kişandin. Lêkerên gerguhêz di demên bê û niha de li gorî kirdeyê, di demên borî de li gorî bireserê têne kişandin. Ji ber vê yekê di lêkerên gerguhêz de di demên bê û niha de kirde xwerû bireser tewandiye. Di demên borî de kirde tewandî bireser xwerû ye. Nexwe em ê çawa fehm bikin ku kîjan lêker gerguhêz e, kîjan negerguhêz e. Em ê di hevokê de li rewşa lêkerê binêrin. Di hevokê de dema ku mirov ji lêkerekê pirsa çi ji bo tiştan, kî û kê ji bo kesan bike, heke bersiv wek bireser bê dayîn ew lêker gerguhêz e. Heke bersiv dîsa li kirdeyê vegere ew lêker negerguhêz e. Mînak. Xwarin. Me şîv xwar. Me çi xwar? Me şîv xwar. Ji vê yekê jî diyar dibe ku lêkera xwarin gerguhêz e, ji ber ku biresera wê heye. Em mînakeke din bidin. Hatin. Bêrîvan ji dibistanê hat. Bêrîvan çi hat? Bêrîvan kî hat? Bersiv tune. Ji ber ku biresera vê hevokê tune ye, lêker negerguhêz e. Em mînakên xwe zêde bikin. Gundî zêvî firot. Gundî çi firot? Gundî zêvî firot. Me êzing sotin. Me çi sotin? Me êzing sotin. Me ew bijartin. Me kî bijartin? Me ew bijartin. Ev lêker hemû gerguhêzin. Lê dema ku em dibêjin çûk firiya. Çi firiya? Çûk firiya. Bersiv li kirdeyê vegeriya ye. Bireser tune ye. Lehî hat. Çi hat? Lehî hat. Heman tişt ji bo vê hevokê jî derbas dare. Kulîlk vebûn. Çi vebûn? Kulîlk vebûn. Dîsa em dikarin bibêjin ku bersiv li kirdeyê vegeriya ye, bireser tune ye, ji ber wê yekê negerguhêz e. Belê temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyek din, bimînin xêr û xweşiyê de. Her netew li ser zimanê xwe hêşîn dibe. Dem baş.